Navbeyna qutabxanê û ragihandinê pirek hebit, cisrek hebitin. Dewlet ji qutabxanê derdikevitin. Belê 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 wesîle bêjîn yan pêtivî çi ye ku çawa ev dewlete di sîngê biçîkî de mînit û birêve çit û berev pêş çitin ragihandin e. Êkiş êkiş rêkê di ragihandinê ewa te gotî sosyal medya ye. Wenî ne? Ew jî ragihandin e. Aya heta çi hed heta çi hed em nûke evro li Kurdistanê em beşdarîn di vê wesîlê de vê ragihandinê. Ez dibêjim ez dibêjim em gelek yanî gazinde gelek eş me. Tu zanî gazinde gelek eş me yanî çi? Ne yanî me tiştê xelet gotîne. Nexêr. Çunkî em çi nakên. Yanî ew ê pêtivî me nekirîne heta nûke. Têdigehî? Wekî çi? Wekî lazim e me programêt programêt pêşwext hatibin nexişkirin û textîtkirin dê çawa ragihandin xizmeta biçîkê Kurd kitin bo Kurdîdiyê û bo damezrandina dewleta Kurdî. Heger ez bêt ez bo te bêjim tu mexreb ji vêrê naderkevî wekî çi. Bes eve ne yanî ez tiştê giştî bo te dibêjim. Yanî me dewlet dibêt yanî ka dewleta Kurdî çi ye? Salê carekê elemê ez şerekê pê bêjim. Ne ne ve ne kafî ye. Min bo te meselek îna ser İsraîlê wextê bî dewlet sala 48ê. Sê sala da sê sala da çû kongrê ilmiya cîhanî û caize jî wergirt. Hemî dewletên Erebî, Mesr û Sûriya û Iraq û niza çî û Mexrib xwe êk behs jî teqdîm nekirin. Ewana sê behs teqdîm kirin. Te zanî min gote te li wêrê mamostayê seretayî û senewiyê û camiê maaşê xwe ji wizareta terbiyê werdigirt belê belê bivêt nevêt efsere wizareta bergîriyê û maaşê wî ji wêrê jî têtin. Vêca wextê maaş bû mamostayî têtin. Yanî wizareta dîfaê evî maaşî neda mamostayê İsraîlî hema wek sedeqe yan zekat. Ne. Ne. Muhaseba wî hate kirinê te ev sale te çi kiriye bo dewleta İsraîlê mamosta? Te çi gotiye taleba behsê İsraîlê bêt? Hemiyê teqdîm kir wextê mufetteş yan çi dibêjinê mufettişîn û gel vêrê ez nizanim hokê wextê çi ten. Berê xwe te mamostay ewe evî matematîkê gotî yan hîsab bes bo İsraîlê çi gotiye û çi kiriye? Wek mamosta dananê xwe helal kitin ji wizareta dîfaê û bergîriyê te zanî. Li vêrê meselen vêt em em me azadiyek hebitin em behsê dewleta Kurdî bikîn û gazindê ji xwe bikîn heke cihê gazindê hebitin û tiştekî heye jî erebî dibêjinê te'biye yanî dagirtin. Yani dagirtina mujtemeyî û milletî bo dewletê.